Cezn u Seva Yeldayı. Cezn u Seva Yeldayı bi sala zayini de 21 meha berfenbarî de cihdigre u direştirî Seva Saneye. Seva Yeldayı dibe roja dawiya demsala payîzê û ew rojî dibe yekemîn roja demsala zivistanê. Di heman demê de dibe şeva rojvegerê an ku ji vê şevêra ev erd û rûzemîna ku em li ser dijîn, doreke nû bi kemer û dewra rojê dizîvire û ev pêvajo 12 meh an ku 365 roj berdewam dike. Ev şev di çand û zimanê Kurdî de bi çend navên cuda hatiye destnîşankirin. Şeva Mêr yan jî Mêhra, Şeva Yelda, Şevçere, Şevçile, Çile Kulu, Şeva Rojvegerê, Şeva Ronahiye, Şeva Zayina Tav û Ronahiye û Şeva Mitraye. Li Kurdistanê yan jî ji Zagrosan heta Torosan û berjêra wê jî Mezopotamyaya mezin, beşek ji Nîvgirovera ser rûzemînê tam 14 saetan dibe şev û 10 saetan dibe roj. Helbet, li hinek derên din ên rûzemîn û demên wê tên guhertin jî hene. Wek mînak, li bakurê Rûsya û Fînlandyayê dirêjbûna wê şevê heta 18 saetan diçe. Li Norwecê heta 18 saet û 9 xulekan, li Swêdê jî heta 17 saet û 54 xulekan diçe. Di her du pirtûkên Asar el-Baqiye û Kanûn el-Mesûdiyeyê de ku niha li Mizexaneya Londonê hatine parastin, Şeva Yeldayê wek Xoreroz an Xorerojê an ku roja xor û tavê hatiye binavkirin. Ji aliyê zanistî ve cejin û Şeva Yeldayê. Şeva Yeldayê dirêştirîn şeva saliyê ku bi îngilîzî jêra Longest Night tê gotin. Li gel vê şevê ji aliyê zanistî ve demeke nû dest pê dike. Di Şeva Yeldayê de xor, an ku roj, dikeve mezinterîn sala ser hêla navîn a rûzemînê. Li gor salnameya zayînê jî Şeva Yeldayê di nîvgirovera bakurê rûzemîn de, di navbera 20 û 23 berfenbarê de her sal rû dide. Di nîvgirovera başûrê rûzemîn de jî di navbera rojên 20 û 23 Hezîranê rû dide ku cemsera bakur bi goşeya 23 xal 5 ji tavê dûr dikeve. Di zanista felekî an ku di zanista sterknasiyê an astrolojiyê de û salnameyê de ji vê dîrokê ra wergerîna zivistanê tê gotin. Xor an ku roj bi komeleya xwe ve bi rûzemîna me re jî digihîje asta keluya an ku birca diskî. Di tewerên valahiyê yên largoşeya di navbera 23 û 27 û demhêla 18 de êdî ji vir û pê ve şev ber bi kurtbûnê, roj jî ber bi dirêjbûnê ve diçe. Şeş mehberî jî di 22 Hezîranê de wergerîna havînê ye, ku di tewerên valahiyê yên largoşeya di navbera 23 û 27 û demhêla 6 de di keluya kevjaldeye ku dirêştirîn roja salê ye. Di lengera biharê de di tewerên largoşeya 0 û demhêla 0 de kêlî zivirîna xor û salnameyê rêk û rast şev û roja Nevrozê ye ku di 21 Adarê de ye. Vê demê şev û roj wek hevin û xor digihîje asta keluya an ku birca beran. Bi vî awayî lengera payîzê jî di 23 Rêzberê de di tewerên largoşeya 0 de û demhêla 12 de digihîje asta keluya mêzînê ku di vê demê de jî şev û roj dibin wek hev. Thank you.
li salnameya kurdî da cejn û şeva yeldayê. Di dîroka kevin de li welatê rojê Anku li Kurdistanê sal ji du demsalên esasî pêkhatiye, bihar û zivistan. Bihar tam 210 roj û zivistan jî 150 roj bûye. Beşa ser du çileyan jî bûye ku ev jî çileya tavistanê, Anku havîn û çileya zivistanê ye û sal bi ser du çileyan dabeş bûye. Yek çileya tavistanê Anku havîn. Çileya destpêkê ye ku germahiya herî zêde ye. Ji destpêka meha hezîranê heta dehê meha gelawê jê dewam dike, wek çileya havînê tê nasîn. Çileya biçûk 20 roj in. Ji dehê meha gelawê jê heta dawiya vê mehê didome. Di navbera vê dîrokê de dinya êdî ber bi hênîkahiyê ve diçe û germahî kêm dibe. Dü, çileya zivistanê. Ev demsal bi sedema serma û tirsa jimirin û nemana adan û alik aj bo ajalan xwedî giringiyeke mezin e. Ev çile jî bi ser du çileyên mezin û biçûk dabeş dibe. Çileya mezin ji serê meha berfenbarê destpê dike heta dehê meha rêbendanê didome û 20 roj in. Çileya duyemîn di dehê meha rêbendanê destpê dike û heta dawiya meha rêbendanê didome. Ev her du çile jî dabeşî çend rojan dibin. Di serdemên berê de navên her sî rojên mehê jî hebûne. Dema ku navên rojeke mehê li gel navê wê mehê biketiba heman demê û bibûya yek, ev roj dibû rojeke rêzdar û pîroz wek cejin dihat pîroz kirin. Ev roj dehê meha berfenbarê ye. Lewma jî navê roj û mehê bûne yek û ev roj bûye cejneke mezin a yezdanê mezin û navê wê danîne cejna rojanû. Ev jî ji ber ku rûzemîn di zivirîna xwe da li dora rojê digihîje serhêla çerxa zivistanê û sala nû ya zivistanê, dirêjbûna rojê ya piştî şeva çileyê Anku şeva yeldayê dest pê dike. Davestayê de jî ev şev wek şeva yeldayê û serêdeyê hatiye binavkirin. Navê roja piştî şeva yeldayê Anku roja yekemîn a meha awil Hürmez de. Her wiha Hürmez bûye navê wê mehê. Lewma ew roj wek cejna sersala nû ya rûzemînê hatiye dîtin û pîroz kirin. Di nava neteweyên din de cejn û şeva yeldayê. Li gordane û belgeyên dîrokî û zanistî di dîrokê de rewşa yeldayê li hinek welatan wiha ye. Her sal di nîvgirovera rûzemînê de di şevên 6 û 7 rêbendanê de ji aliyê firewnên Misrê şahîtê li darxistin û ji xwedawenda rojê ra qurbanî tên dayîn. Lewma qibtiyên Arsîdoks ên Misrê her sal li gel şevên 6 û 7 rêbendanê çend rojan şeva yeldayê pîroz dikin. Li Bakurê Rûsyayê jî ev şev li gel şeva yekê rêbendanê tê pîroz kirin. Li Japonyayê ji sedsala heftan a zayînî pê ve li gel derketina rojê Amaterasu Anku Amaterasuyê ev şef û cejin li mal û hinek cihên tarî yên mîna şikeftan tê pîroz kirin. Li hinek heremên din ên Japonyayê jî ev şef bi çêkirina xwarinê tê pîroz kirin. Li Çînê malbatên Çînî xwarina tangyonê ku ji birincê tê çêkirin amade dikin û dixwin, ku ev yek dêwateya hevgirtina malbatan. Ji aliyekî din ve jî şahî û çend merasîmên cur bi cur tên li darxistin. E
Ev şev di Yunani akım da vek Natalis Invictus u di Romayi andeji vek Saturnalia ye anko cejna sterka keywani di nava Romani anda vek Natalis Invictus anji Natalis Invictus hatiye binafkirin u pirozkirin. Li İrani di zamanı pehlevani Sasani da ev şev vek Zayişneji di binafkirin u pirozkirin. Di salnameya İbrani de ev şev roj vek tekufa tevet te binafkirin u piroz kirin. Ligor salnameya Julien'e 25 berfembare vek roja tave te hesab kirin. Piştî derketina dine nû anku dine Hristiyanî, Praniya Hizr, Raman, Çant u Neriten Mitraiye de dine nû de cih girtin. Her veku tezanin diroka jdaykuna İsa Mesih hatta se sala çarem, Vek 25 berfembare daha pejrandin. Le piştî ve demê Hristiyanan dîroka jidayîkbûna wî nav û nîşana wî guhertin û nasnavê rizgarîker lê kirin. Anku navê wî kirin Îsa Mesihê rizgarker. Di dînê nû de ev şev û roj kirin roja jidayîkbûna wî. Piştî ku Hristiyanên Suryanî gihîştine vê deverê navê vê şevê guhertin û kirin şeva yeldayê, ku di zimanê Suryanî de dêwateya jidayîkbûna mezin û her bi vî navî jî tê nasîn. Sedema çûyîna dînê mihrê ya ji bo Yunanistan û Ewropayê cengawer û bazirgan bûn. Bi dehan mihristan li Ewropayê hatin avakirin û ev rewş heta heyameke dirêj roj bi roj geş bû. Piştî hatina dînê Hristiyaniyê jî bi vî rengî berdewam kir. Lê di sed sala sêyem a zayînê de bi fermana Împaratoriya Romayiyan ew dîn û nemişt hat qedexekirin. Li gor Încîla Lukayê 5:2-8 Îsa Mesîh di havînê de jidayîk bûye. Belge jî ew e ku şivan û gavan li bakeriyên xwe yên pez û garana xwe li der û deştan mane. Lê wek tê zanîn di 25 meha 12 de tu şivan, gavan, keriyên pez û garan nikare li der û deştan bimîne, ji ber ku hingê pirsar û sermaye. Tu peywendiya sersala zayînî bi 25 meha 12 re nîne û ne roja jidayîkbûna Îsa Mesîh e. Lê di sala 1691 de Papa Inasius ê 12-min roja yekê çileyê kir destpêka sersala nû ya cîhana Hristiyanan. Di çand û baweriya Kurdan de cejin û şeva yeldayê. Di çanda Kurdan de sê cejinên sereke hene. Yek cejna gerdûnî, du cejna felekî an cejna sterolojî, sê cejna rûzemîn. Cejna gerdûnî. Ev cejin cejna çarşema sor an jî cejna hêkerenginê ye. Ve demê gerdûn mîna du yakut û mircanan bûye û bi hev ketine. Di encama vê teqîna mezin de gerdûn pêk hatiye. Ve demê gerdûn mîna du yakut û mircanan bûye û bi hev ketine. Di encama vê teqîna mezin de gerdûn pêk hatiye. Cejna felekî an cejna sterolojî. Ev cejin cejna şevçile yan jî cejna yeldayê ye. Bê şevê rûzemîna me li dor rojê dizîvire. 12 mehên salê û 365 rojên salê ye û dibe cejn û sersala felekî, anku sersala sterolojîk û geriyaneke nû dest pê dike. Cejna Rûzemîn. Ev cejin cejna Nevrozê ye. Di 21 Adara salnameya zayînî de Rûzemîn û demsal pêkhatiye ku ew jî dibe pêkhatina Demuz, Temmuz û xwezayê ku di salnameya Sumerî de wek cejin û sersala Zekmûk yan jî cejin û sersala Zekmakê hatiye binavkirin. Ev cejin dûre di Babîliyan de bi deh rojan paştir, wek cejna Ankîtoyê tê pîroz kirin.
Ev her se cejin jî cejnên vejînên e ku baweriya Kurdan li ser van ava bûye. Baweri û felsefeya mitrayî cejin û şeva yeldayî. Felsefe û dînê mitrayî ku dîroka wê zêdetirî 5000 salan e, heta serdema medyayê jî dîn û baweriya Kurdistanê bûye. Fikir, felsefe û rêbaza mitrayî maka dînên Zagros û Toros û berjêra wê jî Mezopotamyaya mezin an ku dînên yarsanî zerdeştî û êzidiye. Mitrayî kevintirin felsefe, baweri, din û rêbazê ku ji giyan û axa Kurdistanê afiriye û ava bûye. Mitrayî berevajî hemû din, baweri û rêbazên din ji fikir û pîrozweriya dayîkzadeyî û jinzadeyî tê û bingeha wê jî baweri û felsefeya jinbûn û dayîkbûnê tê. Dimitrayê de dayîk jin hêmana afirandin, hebûn û bexşînê ye. Ew bawerî tam di zimanê Kurdî de şemberiya xwe nîşan dide û her tiştê ku zînde, jîndar û bexşînin mê ye. Mitrayî baweriya xwezaperwerî, fikir û ronahiyê ye. Di baweriya mitrayî de başî û xerabî, tarîtî û ronahî, şer û xêr nînin. Tenê başî, ronahî û xêr hene. Ew mijara dualizmê paşî di reforma feylesofê mezin zerdeşte pêkhatiye. Mitrayî li ser çend pîvan û pîrozweriyan çêwar bûye ku hinek ji wan evin. Roj, cejna Newrozê, cejna Yeldayê, cejna Hêkerengîn an jî çarşema sor, hinar, tembûr û mar. Wek mitolojiya şahmaran. Hacî de her sedînin paşîn anku yarsanî zerdeştî êzîdîtiyê de ev pîvan û pîrozwerî her wek xwemane û şemberin. Felsefe, bawerî û dînê mitrayî li ser fikir û ramana her çar hêmanên bingehîn ava bûye ku ew jî çar axşîgên ducotin. 1. As, an, asîman, hewa ku nêrin. 2. Ar, agır, azer, ateş, ağır, ev jinlerin. 3. Af, a, ab, ev mene. 4. Ah, hak, ert, zemin, ku ev jimene. Ev çar ahşik şi ba aye despedikin. Çar ahşigin ku dü nerin u dü jimene, tenê di hebûna darê de şemberzane. Di baweriya Kurdan de dar sembola jiyan û vejînê ye. Ji ber vê yekê birîna darê rêznîşannedayîna darê ye û ev yek wek gunehekê mezin tê dîtin. Çandina wê jî ji xweda û xwezayê re îbadet û qurbaniyeke mezin û pîroz e. Muzik yek ji taybetmendiya baweriya mitrayî ye ku her sê amûrên tembûr, def û şimşal amûrên wê yên serekene. Çar têlên tembûrê, çar bazneyên defê û çar kûnên şimşalê wek amûrên sereke û mayînde
heta niha jî di muzik û hunera kurdî de cihekî taybet girtine. Mitra'yı vek felsefe, fikir u baweri, jali roşlat hatta Hindistan, Çin u Japonya'yı, jali bakur hatta Yunanistan, Avrupa u Britanya'yı, jibashur hatta Şam u Mısır'ı çuye. Mitra'yı vek felsefe, fikir u baweri, jali roşlat hatta Hindistan, Çin u Japonya'yı, Jali Bakur, hatta Yunanistan, Avrupa u Britanya'yı, Jibashur hatta Şam u Mısır'ı çuye. Şahşina Kurt Amitrani yan Jimitani u Keça Tuşratayı, Şahi Mitani Taduhiba yan Jinefertiti, Demaku Jivelate Mitani vek Hevjina Firavni Mısır'ı Akhenaton, Diçe Mısır'ı, Levi welatan ji dayikûneke nû û di laşeke nû de vedije, wek ku dar di binaxkirineke nû de ji nû ve vedije. Helbet Buda jî li ser heman baweriya Mitra'yî diçe û baweriya Donadonê di din û baweriya xwe de dîsa şênber dike. Di ceşin û şeva Yeldayê de çandina darê yek ji qurbanî û îbadeta wê şeveyê ku Dara berru, hınar u kajê, darên herî serekene û xwedî pîrozî û taybetmendiyên xwene ku divê her bên çandin. Di felsefeya çînî de dar jî wek hêmana pêncemîn tê dîtin, lê di felsefeya Kurd Mitra'yî de dar ne hêman e, şênberzeya her çar hêmanan e. Her wiha pîrozwerî û taybetiyeke din a Mitra'yî û cejna Yeldayê Gula Nilupereye. Ligor çandansi u mitolojiye Mitra de Şeva Yeldayê de ji Gula Nilupere hatiye der. Gula Nilupere heftove taf u aveye u sembola vejin aşiti hevjiyan u ahura mazdaye. U dinava kurdan de ve Gula Mehrevani u dilovaniye dedîtin. Wek darê hêmaya vejîneye û ziyandayîneke wê guneheke mezine. Niha jî di çand û hişmendiya me Kurdan de bi taybetî li herimên Kurdistanê yên wek Hewraman, Barzan û Şaho ku li herima Zagrosê ye dar pîrozdarî û qedirdariyeke mezin dibînin. Ber bi kurahiyeke kur û Yeldayê de hinar. Ji cejin û şeva Yeldayê re di dîroka kevin de cejna mêr an jî mêhra tê gotin. Şeva xorveger û zadebûna mêr û mitrayê ye. Hinar wek sembol pîrozwerî û merca pîrozkirina vê cejin û şevê hatiye diyarkirin. Wateya vê sembolbûna hinarê zayin, vejin, nûvebûn û jiyanê ye. Hinar de heman demê de sembola dayîkzadeyî û zayînê ye. Hêma û sembola gerdûn û rehma jinê ye. Nîşana şîfa û vejîn, pît û bereketê ye. Piranî çavkaniyên dîrokî destnîşan dikin ku destpêka peydabûna mêweya hinarê li welatê Kurdistanê li çiyayên Zagrosê pêk hatiye û li dinyayê belav bûye. Di hinek çavkaniyan de behsa ji Kurdistanê heta Bakurê Hindistanê tê kirin, hinek çavkanî jî behsa Anatolyayê û Rojhilatê Îranê dikin. Lê hemû çavkanî peydabûna wê vedigerînin Kurdistan û Zagrosê. Thank you.
Diroka çafkaniya navê henarê wek cara pêşîn xwedigihîne zêdetirî 5000 salan berê niha û ev nav hema hema wek xwemaye. Di nivîsên li ser latên sumeriyan de bi navê nûrme ya nûrê hatiye tomarkirin ku îro jî nar, enar, an jî hinar e. Her wiha şikandina hinarê di nav yarsanî û bi taybetî di cemxaneyan de yek ji davên wanin. Di warê mîtolojiyê de yek ji çîrokên herî diyar di nava yarsanan de ku nêzî heman çîroka Îsa Mesîh û Meryem Pakîze ye, çîroka Baba Yadgar û Sara Pakîze ye. Kurdistanê pîrozkirina şeva yeldayê. Di çand û baweriya Kurdan a kevin de şeva yeldayê wek şeva rêz û qedrê hatiye dîtin. Li gor daneyên şember ên encama lêkolîn û vekolînên dîrokî, şeva yeldayê yek ji pîrozweriyên maka dînê kevnar a mîtrayiyê ye. Di vê şevê de gel li mal û civatan de li dora hev kom dibin. Bi şadî û hêviya saleke nû ya rûzeminê şahiyên xwe dikin. Sifreyekê ku hinek xwarinê amade dikin ku jêra dibêjin meyzet. Diviya bû ku fêkiya hinarê wek merç teqez li sifreyê hebe. Şeva yeldayê de ji xeynî şadî û xweşî zikir û îbadet jî tê kirin. Her wiha qurbanî jî tên dayîn. Ji bo Hurmezda yan jî Ahura Mazda û Xwedawenda qurbaniyên tên dayîn jî çandina darê ye. Bi taybetî darên ji berûyê. Wê şevê li kîjan malê zarokek ji dayîk bibe, bi vê bonê dar tên çandin. Ji bo ku temenê zarok dirêj bibe. Her wiha barîna berf û baranê jî hêmaya saleke tijî xêr û bereketê ye. Ev roja ku hem dibe yekem roja zivistanê, hem jî dibe yekem roja sala nû ya rojvegerê, rojeke pîroze û roja wekheviyê ye, heta keyan û mezin jî wê rojê hukmê nakin. Vê rojê bi tu awayî guneh nayên kirin, gel, kar û kasibiyên xwe nakin, heramî ya nerastiyek çê nabe. Ji ber ku ev roj roja dêbûna mîtra û ronahiyê ye, di vê rojê de biçûkterîn guneh wek mezintirîn guneh hatiye dîtin û hesab kirin. Ji aliyekî din ve gel diçe serdanên hev û heqê xwe li hev helal dikin. Sersala Kurdan şeva yeldayê li her Bakur, Başûr, Rojhilat û Rojavayê Kurdistanê û li her derê ku Kurd lê dijîn bi reng û awayên cuda tê pîroz kirin. Li gor taybetmendiyên hereman ên piralî, dab û merasîmên wê û vejîna wê cur bi curin. Di doza Kurdbûnê de giringiya ceşin û şeva yeldayê. Şeva yelda xwedî fikir, raman, felsefe, bawerî û bûyereke mezin a dîrokiyê û yek jî pîrozweriyên mîtrayiye. Her ew şev bûye bingeha gelek çand û nêrîtên beşek ji cîhanê ku kanî û jêderka wê ji giyanê Zagros û axa Kurdistanê ye. Cejna yeldayê ji bo me bi qasî Newrozê girîng e.
beşeke ji çand û dîrok û zanîna me ya kurdawariyê ye. Gelek girîng e ku gelê Kurd li her çar aliyên Kurdistanê nasname, çand û dîroka xwe baştir nas bike û lê xwedî derkeve. Yekbûn û yektevgerîna çand û nirxên nasnameyî yên Kurdî dibe sedema yekbûna vîna meya neteweyî, civakî, çandî, politîk û pêşeroşsaziyê. Bereva jî vê yekê jî xwe nasnekirina nirxên meyên jiyanborî û yektevnegerîna nirxên meyên Kurdî yê ku mezêdetir ji hev dûr dixe û mejihebûn û pêşeroja me dûr dixe û dike biyanî. Ceşn û şeva yeldayê ji alî û deriyeke din ve kevnarî, resenî, xwedî şaristanî, zanistnasî, kok û koda Kurd û Kurdî baştir angaş dike û dipeyîtîne û gelek rastiyên meyên dîrokî jî derşan û rûşan dike ku Kurdistan hêlîna şaristaniya mirovahiyê ye. Gelê Kurd jî xwediyê wê şaristaniya dîrokî, xwezayî, civakî, felsefî, çandî, hunerî û jiyanî ya xwebûnî û gerdûnî ye. Ev yek xwe di gelek dane û belgeyên dîrokî yên zanistî de jî dide der. Belgeyeke herî balkêş ew e ku di zimanê sumerî de ji çiyarê Kûz, ji gelê çiyayê Zagrosê re kurtî, ankû, çiyatî, çiyayî, Çiyastanî hatiye gotin. Ki li Zagros, Toros û Mezopotamya'yı dijire Kurti, Kurdi de gotin. Dema ku envan, raman, kod û mijarên cur bi cur ên dîrokê dibînin, wê demê fêm dikin ku çawa Zagros, Toros û Mezopotamya'ya mezin, ankû Kurdistan, hêlîn û jêderka şaristanî, jiyar, felsefe, fikir û baweriyê ye. Ev kurahî, girîngî û pîrozî erkeke mezin dide ser milê me Kurdan û tevahiya mirovahî parêzan ku Êdî ji niha û şûn de em li ser bingeha xwenasî, xwezanîn, xwebûnî û xwebaweriyê xwe bigihînin mezinahiya xwe û rastiya xwe. Şeva yeldaye yan deycure işev. Kuçavel min dur jete be nure işev.
Dilê min weko hakimê mezûle qurban. Xelata gihiştina tejêra menzûre yi şev. Dil jî mayile bi çavên te lewma. Li min kovî û remîde û dûre yi şev. Ku tu şaha keçkulah a çav mestanî. Çi tirsa min ji qeyser û fexfûre yi şev. Aya ji xewê rabûye yan aloze çavên te. Her dem muhaye yan mehmûre yi şev. Hesrên min nexşên çavên te dinexşîne. Ku cihê min serdara mensûre yi şev. Xelk dipirsin ji halê nalî. Di kuncê bêkesiyê de mehcûre yi şev. Bi giyanê vê helbesta helbestkarê Kurd ê Nemir Nalî, cejin û şeva yeldayê yan jî şevçile lê gelê Kurd û cîhanê pîroz be. Kurd her serfiraz û Kurdistan her ava be.